Careke din bi hezaran welatiyên Efrînê ji bo şermezarkirina kiryarên dewleta Tirkiyê herikîn kolanên bajêr. Xwepêşandaran dengê xwe ji bo azadiya Birêz Abdullah Ocalan bilind kirin û daxwaz ji rêxistina navdewletî ya li dijî êşkenceyê kirin ta rewşa Ocalan bê zelalkirin. Her wiha di xwepêşandanê de sloganên şermezarkirina topbarana artêşa Tirk ya li ser kantona Efrîn û Şehba jî hatin bilindkirin. Dibêjin dengê me ji hemû dewletan, ji hemû hikûmetan re, ji hemû munazemetên însanî re, ê diwarî re, ê navnetewî, ê hiqûqnas ku heya niha jî bêdeng in, CPT'ê û xêrî wan jî ê ku bi navê qanûnê diwalî jî diaxivin, em dibêjin gerek îro berî siba ser rewşa Ocalan bisekinin. Ev meşa îro dest pê kiriye, îrada gelê Kurd e nîşan dide li hemberî tecrîdkirina giran ya ku li ser birêz Abdullah Ocalan bi taybetî û ev sekna gelê Kurd e ya ku di hundir herêma Efrînê de bi taybetî êrişên ku li ser kantona Efrînê û Şehbe'ê ku tên kirin. Miletê me li kolana ye ji bo rewşa birêz Abdullah Ocalan diyar bibe û ji bo êrişên dewleta Tirk li ser bi taybetî kantona Efrînê bisekinê lê tu bersiv saziyên navnetewî wek bangazî em ji wan re dikin UN û saziyên navnetewî ji bo mudaxele bikin vê rewşê bisekinê. Va meşê bûyî eva namakê em ji dewletê beyanî re û dost re û dijmin re em dişînin em Kurd gî yek in û va muamelê ser Rojava dibe xeberê me jê heye dijmin gavekê pêşê me difikire çi dike em sê gava pêşê wan de em çel dikin û va meşa jî wekî dibên delîl e ino Kurd gîyek e. Di xwepêşandanê de Hevseroka Meclîsa Cîbicîkar a Federalîzma Bakurê Sûriyê Fewze Yûsif axifî. Fewze diyar kir, Tirkiye şerê statûya Bakurê Sûriyê dike ta ku guharîna li herêmê çêdibe ji hundirê xwe dûr xe. Em wekî gelê Kurd, wekî gelên vê axê, gelê Ereb, Turkmen, me biryara jiyanekî nuh girtiye û em li ser vê qerarê, li ser vê biryarê em ê her dem û her dem bimeşin. Me heta niha van êrîşên dijwar hemû vala derxistin. Bi berxwedaniya xwe, bi qehremaniya xwe, bi îrada mezin em ê vê carê jî van êrîşên ku îro li ser Efrîn tê kirin, li ser Rêber Apo tê kirin, em ê li hemberî wê jî seknekî pîroz, bi rûmet bidin nîşandan. Ev e sê meh in êrîşên rojane yên artêşa Tirk li ser Efrîn û Şehba didomin. Di vê navberê de gelê Efrînê bi meşeke girseyî kiryarên Tirkiyê şermezar kirin. Her wiha azadiya birêz Abdullah Ocalan xwestin. Newroz Reşo, Dengê Amerîka, Efrîn.